قوناغا پشتی داعش و آمادەکاری بۆ هەمی پێشهاتان گویەک ji projên êketî niştimanî Kurdistanê li sêzdehê vê mehê bi piraniya dengên endamên Encûmenê Serkirdatiya Êketiyê hate pesendkirin û berpirsê Komîte Zaxo ya Êketî Niştimanî Kurdistan dibêjit ger amadekarî ji bo vê yekê nehêne kirin mêjo dijmin çi rehmê bi kesê nabin. Ama ku Kurd Evrokên Herêma Kurdistanê ya serlayên siyasiyên Kurdî heyî Evrokê ku carek dîtir dest û xwekim destê êk de û navmala Kurdî duruzt bikin û siyasetek û stratejiyekê Kurdî taybet hebitin ku da bişên li va gorankariyê dibêtin jî piştî şerê Daişê mefakê jê wergirin û ev destkeftê Evrokê destê me de ji dest me dernekevin. Berpirsê Melbandê sêzdehê Yekgirtuwa İslamî dibêjît li şîna partiyên siyasiyên Kurdî rînin û guftûgû kirban li ser qonaxa piştî Daeş di nûke da şer û milmilanê dihête kirin. Yekgirtî İslamî Kurdistan kongrê jî her nêzîkî wekî dijin qonaxa destpêkirina şerê Daeş de bî ev wan babeta bî ecendê ku gelekî giring Yekgirtûyê berê xwe da bike Yekgirtû çendîn wekî dijin geran kirin serlayên siyasî serlayên ku yani nakokî piretir navbera wan di navbera serlayên partî horwasa yê goran nêzîkiyeke hebitin û navmaliya Kurdî bêta rêxistinî heke neyê rêxistinê rastî metirsî gelek mezin e û ez bawer dikim ne ku dê derfetê ji destê me çit belkî ew agirê ku piştî şerê Daeş rûdîtin ew agirê dê me Kurda soşt. Sekretêrê Makûyê Guran jî li Zaxo dibêjit ta ku nakokî di nav aliyên siyasî de hebît û Parleman nehête kara kirin paşarojan Kurdan piştî Daeş diyar nabît. بدیتنا ما امد بینن پشتی دوماهی کاتنا داعشی جک هکر سروی دستوداری بد پیشمرگه که ریخستینه بتو لایانی سیاسی نزیک یک نبنو هر ناکوکی ناف بین لایانی سیاسی ده هبنو پارلمان کردستانی جه هرش پک خستی بتو نیتا کارا کرن از بینم وضعی مشی بری هنگی چیترنا بد بلکو دی برف خرابینه و خرابتر و چد و اف دولتت هریمی جک حمید اجندایت خواه کارو بارد خواه هریما کردستانی جه بجه کن ات مصلحت آخوا دا دیرش مصلحت هریما کردستانی Dibîte nêzîkî 3 salan ku terorîstên Daeş li Iraqê û Sûriyê ta welatên biyanî tawanên dûr ji mirovatiyê encam didin û piştî serkeftinên hêzên pêşmergeyî li ser Daeş tomar kirîn û taradayekî metirsî li ser Kurdistanê dûrxistî. Nexşereyek ji bo qonaxa piştî Daeşê hate dariştin ji lay Êketî Niştimanî Kurdistan be û piraniya hêz û layenên Kurdî li başûrê Kurdistanê hevran digel vî projeyê. Lê tanûke bi cidî hemî aliyan kar li ser vê yekê nekiriye û bi gotina aliyên siyasî ger berhevî ji bo vê yekê nehêne kirin dê paşaroja Kurdan kevîte di metirsiyê da. Zêrevangulî ba dînan sat Zaxo.